Lib û nîzam dima. Li hola navenda Partî Dîmoqratî Kurdistanî li bajarê Hesekê, Sekirtêrê Partiya Wekhevî Kurdî Ne'met Dawûd semînarek pêşkêş kir li ser rewşa Sûriyê û Encûmena Niştimaniyî Kurdî. Cinêfana hedef jê em karibin. Unf li Sûriye bisekinînin. Ev semînar ya ku bi serpiriştiya Encûmena Niştimaniyê Kurdî Ne'met Dawûd axivî li ser civatên navdewletî ji bo pirsgirêka Sûriyê. Sûriye ji vê ezema xwe xelas kir. Sûriye ava bikin li gor daxwazê miletê Sûrî. Cinêva yek, Cinêva du, Cinêva sê. Û herwiha axivî li ser xebata Encûmena Niştimaniyî Kurdî ji bo çesibandina mafê Kurdî netewî li Sûriyê. Ket me xwend û em ji vê wesîqê nerazî bûn. Û me pêncê meha Eylûlê me rîsala ku cihand ji Riyad Hicab re, me got ev wesîqa ku hûn ê derxin em refd dikin û em ne multezim in pê. Û herwiha beşdara nerînê xwe diyar kirin li ser vê semînarê. Ku di muxtarê Amerîka ev wesîqe derxin? Çima lahiqan hûn ew rîsalê bişînin ji wan re? Çima hûn ne li ser wê wesîqê bûn derketina wê de? Yani we nehiştiba derketina. Ya derket jî bi dorê derxistin welê beyanek derxistiba tehafuzê ser wê wesîqê dikin. Çima lahiqan hûn ê rîsalê ji Riyad Hicab bişînin? Û bi dawî birêz Ne'met Dawûd axivî li ser haziriya Kongirê Çaremîn yê Encûmena Niştimanî Kurdî, Dara Ebdo, Hesekê, Ark.